Dil şikestin birinek ne huyayiye. Li eşawe biqas birinek fiziki rastekine. Naskirin û birêve birina vê hestê di rastiyê de gava yekema ve dîtina hêzate bixwe ye. Ji bîrmekê ku ferqirina bertekên xwe yên dema ku tu dil şikestî dibî gava yekema başbûna hestiyariyê ye. Belê tu dema ku kesek te dişkîne dixwe vê dişêrî bi hêrs diteqî an wekî ku tiştek nebiye tev digerî. Kîjan ji te re nas tê? Belkî tu wan perçeyên şikestî digirî û ji xwe re zirqek bihêztir çêdikî. Kî zane? Niha ji bo te kêş renormalîzet biçûk. Hesta yekem a ku tu dema dil şikestî hîs dikî bi yek peyvê ve bêje. Tenê yek peyv. Ew peyv dê çi be? Valahî, agir an belkî tenê bêdengî. Gotara me ya berfire li ser malpera me ye. û dikarin nêrînên xwe binivîs xêz an jî bi peyamekî dengî bi me re parve bikin. Ê peyamûtiyem di beşa daxuyaniyê de ne.